Pirsên me hê jî giştî ne. Yanî her du grûp jî dikarin bersivê bidin. Dawî jî me sê pirs ji bo em bêjin ji bo jî hiştine ku ew jî dikarin bersivê bidin, dikarin diyariyê xwe jî bistînin. Pirsa yekem ji bo grûpa wêje navenda Til Helef li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Li Rojavayê Kurdistanê dikeve. Belê rast e. Til Helef. Kîjan cureya di dema qutbûna elektrîkê de agahiyan winda dike? Ram, bravo. Zimanê kurdî ji malbata zimanê çi ye? Samî ye, Hîndo-Ewropî ye? Hîndo-Ewropî ye. Bravo. Ê dawî destê rêzî temam Bêje. Yarat na. Nitrojîn e. Gaza ku 78% ji gaza erdê pêk tîne gaza nîtrojînê ye. Dersî da rast a mamoste Fezle bû. Her tim serkeftî ne û pîroz be ji bo her gel. Bajarê Dêrsimê kijan aliyê Kurdistanê dikeve? Rojava dikeve, Bakur lê Rojhilat lê Başûr. Bakur dikeve. Bakur dikeve. Gotineke pêşiya neba. Şaş e mamoste. E tamam spas. Spas. Mala Mehmedê Bazadî. Rast e pirsa te ez ne diyariyekê didim te. Spas. Damezrînerê Komara Mehabetê kî bû? Qazî, Qazî Mihemedî. Erê. Gewde, bûyer, lêdem. Gewde. Rast e bersîva. Gûgû çavqurçûlek. Tamam. Qasimî, Degirme. Bajarê me yê Kobanê ê dengdar Baqî Xido ye. Bersiva te rast e xaltê. Lîstik. Şaş e. Qeremox. Erê. Eynbet. Xilêc. Tamam bersiva te rast e em niha jî diyariyekê didine te. Hebû tune bû. Rast e bersiva te serkeftin be. Delal Edûlê. Qamişlî. Erê her bijî bersiva te rast e em niha jî diyariyekê didine te. Şaş e. Em careke din ê derfetê bi te din. Dox. Rast e. Tabî vaya Amed e yanî vaya ew ê naxwaze Amed e. Her bijî ji te re. Şivan in, keras in, şe'r in, meles in. Erê.